Bo yekrêziyê divê gavê ceddî ser erdê bê avêtin, ne propaganda û îlam û dîaya tenê bê yanî. Divê tiştekî ceddî, bawerî, xalên baweriyê peyda bibe, garantiyekî navdewletî çê bibe, terefên navdewletî di nav meselê de bin. Ji ber ku berî niha tecaribê me hene û gelek rêkeftin binpê bûne. Fe wextê xalên baweriyê hinkî peyda bibin ser erdê, terefkî navdewletî garantîdar, asisya her du teref bawerî hebe bi rêkeftineke berfireh ya giştî. Yanî ême em dibînin rêkeftineke ser esasê rêkeftina Dihokê, rêkeftina siyasî, îdarî, leşkerî hevbeş bû nêrînê me bibin yek derbarî her mecara de, ser vî esasî wê yekrêzî kurdî çêbe û ceddiyetek bê xuyakirin ser vî mecalî. Heger ne ev bi bes ji bo ragehandinê be, ji bo merhebê qonaxa em pê derbas kin, em hez dikin kareke ceddî çêbe, Civata kurdî têkeve rehetiyê de, dilrehetîkî têkeve nav hemî civata kurdî be giştî de ji bo qediya me piştevanîkî ji qediya miletê kurd de çêbit pêşeroja Sûriyê de, komîta distûrî de, di layê siyasî û diplomasî de, di pêşeroja Sûriyê be giştî kurd bibin şirîkê wê, dewletên dost ka çawa karibin piştevaniya me û alîkariya me bikin ku kurd yeklayî bibin.